Bi amadebûna Berêz Herêm Kemal Axa endamê Serkirdayetiya Yekêtî Nîştîmanî berpirsê Malbendê Çaryê Duhok û herwesa hejmareka zora berpirsên hikûmî û hizbî û kesûkarên şehîdên qehreman Dilşa Tahir Nebî û hejmareka zora hewlatiyan li gundê Berbankê ya ser bi nahya Bamernê pere li ser wê şehîdê qehreman hate ladan û her di van rê û resman de çend peyv ji aliyê kesûkar û hevalên şehîdî hatine xwendin ku tê behsa jiyara şehîdê qehreman Dilşa Tahir Nebî hatine kirin. Ez ji dil xêna vî xelkê xiregê dikem bo amadebûna vêja hinda xweş perdê ser şehîd Dilşad Tahir Ganîgî raken. Hemî bi xêr bên ser çava îşallah hemî dê bine ê ku dê dest xwe gene têk da hatira va şehîda dê vê dewletbûnê raken û Xwedê em dî ez bêjim kêm e ez nizanim dê çi bo birayê xwe bêjim. Şehîdekê gelekê berketî bû, ê bi nav û deng bû, cihêlekê law bû û em serferaz în pê. Ew rêka ew çûy. Îşallah Xwedê dê cihê hemî şehîd biheşt û. Ez hîvî dikem ji hemî pêşmerga ku evrûke rojeka ku ya Kurdariye û bila kes desta dane hêlîtin û ez serê xwe çemînim bo her şehîdekê Kurd û Kurdistanê û cihê rêzê ye evrûke ku dê Rêwrismê Şeşat hêne perdeladana û em gelek bi xêrhatina hemî amade bûkeyn. Herwesa Herêm Kemal Axa endamê Serkirtiya Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û berpirsê Melbendê Çar ya Duhok jî diyar kir ku binemala Şehîd Dilşad Tahir herdem xebat kiriye jê pêxemet gel û welatê xwe û Dilşad êkem şehîdê evê binemalê nebûye. کاکە دلشاد خەڵکی دەڤەرێکە کە پیاوی تێکۆشەری وەکو دلشاد و کاکە سەبری و تێکرای شەهیدانی ئەم دەڤەرە کە دەڤەری بامەڕنێ دەڤەرێکی تێکۆشەر دەڤەرێک کە لە هەموو شۆڕشەکانی نەتەوەکەمان بەردەوام بەرخۆدان و خۆڕاگری لە پێناو خاک و خەڵکی کوردستان کردووە. دیارە کاکە دلشاد شەهیدی یەکەمی ئەم دەڤەرە نییە، شەهیدی یەکەمی خانەوادەکەشیان نییە، بەڵکو هەر خانەوادەکەیان زیاتر لە سێ شەهیدیان داوە و. هەژی گوتنە ku li sihî meha heşt li sala 2014 rêka trombêleka bombirêjkirî ya rêxrawên terorîstiyên Daiş li bajêrê Zumar heval Dilşad Tahir hate şehîdkirin û li dawiya rêûresmê ladana perde li wênê şehîdê qehreman Dilşad Tahir çendîn diyariyên rêzlêînanê ji aliyê amadebûyan ve bişîne kes û karên şehîdê qehreman Dilşad Tahir. Îsam Ebdurehman, Kenalê Badînan Sat, Nahya Bamernê. Bo mana Zêbarî dê postê wî da Partî Demokratî Kurdistan daxwaz ji Aram Şêx Mihemed cêgirê Serokê Parlemanê Iraqê kiriye.